هەر سەبارەت بەو هەڵمەت و یەکدەنگی کورد و هەڵمەتەکانی پشتیوانی بۆ کوردانی ڕۆژاوا لەسەر ئاستە باڵاکەش ئاستی سەرکردایەتی کورد، بەڕێز کادار جیهانگیر سەرۆکی فیدراسیۆنی ڕەوەندی کوردستانی لە ڤیەنناوە لەگەڵمان ئەبێ. بەڕێز کادار سوپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێزتان. یانی بینی هەوڵێکی زۆر هەیە لەسەر ئاستی یانی سەرکردایەتی هەرێمی کوردستان سەرۆک بارزانیە لەگەڵ بەرپرسان وا لە وڵاتانە کۆبێتەوە بۆی کە خەمی یانی کوردان بگەیەنێ ئەو ئازار و مەینەتیانەی کە هەیانە بیگەیەنێتە سەرکردەی وڵاتان بۆی کاریگەریان هەبێ لەسەر وەستاندنی ئەو گرژی و ئاڵۆزی و نەهامەتیانەی کە هەمیشە بەسەر کوردا هاتووە و بە هەمان شێوەش سەرۆک وەزیران مەسرور بارزانی ئێستا لە داڤۆسە یعنی لەگەڵ ئەو بەرپرسانی کە کۆبۆتەوە و خۆشی لە کۆنگرە ڕۆژنامەوانیەکەی پێش ئێستا باسی لێوە کرد هەمیشە باسی لەوە کردووە کە دەبێت ئەو کارەساتی کە بەسەریان هاتووە ڕابگیرێ لەسەریان سووک بکرێ و ئاگربەست ڕابگەیەنرێ و خەڵکیش ئەبینی لە سۆشیال میدیاوە ینی ڕژاونەتە سەر شەقامەکان کۆمەک هاوکاری کۆکەنەوە. باشە گرنگی ئەم سەردانەی سەرۆک بارزانی بۆ ڤاتیکان و ئیتاڵیا و کوردانی ڕۆژاوا و هەوڵی بەدەستهێنانی سەقامگیری لە ڕۆژاوا چییە؟ Belê gelek spas. Bi rastî ev karê van çend rojên borî de ser asta Herêma Kurdistanê û her wiha li ser astan em bêjin her sê yan her çar parçeyên Kurdistanê rewşeke gelekî giring bû, her yek bi erkekî kurdayetî rabû. Nexasim serokê me Serok Mesûd Barzanî bi rastî ku ji roja dev Serokatiya Herêma Kurdistanê kirî heta weke niha yekem car e bi rengekî fermî derdikeve ji dervayî welat ji bo xatirên Kurdê Rojavayê Kurdistanê da ku karibê êş û rewşa miletên me yên Rojavayê Kurdistanê diyar bike yanî ji xelkê re bidê diyarkirin. Her wisa Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî ku em bêjin Davos kire xizmeta Rojavayê Kurdistanê de da ku karibê êş û rewş û azarê miletê me diyar bike ku ev agirbest jî bi dawî bibe yan em bêjin çareserîkek jê re were dîtin. Bêguman ku ev çend sal e xêrxwaziya Berzanî jî hewl dida ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe, doh karîbû ku derbas bibe û arîkariya miletê me bike. Rewşa em bêjin heta Kurdên diyaspora ku ev çend dem e, ev çend roj e xelkê me Li ji dervayê welat jî ku peyameke aştiyane, peyamekê bidine civaka Ewropî û her wiha dewletên Ewropî ku miletê me çi tengasiyê de ye, hewleke gelekî giring didin. Ji ber wê yekê jî min dixwest ez weke vê derfetê bi kar bînim û ez namekê bigihênime Kurdên me yên diyaspora jî ku em derkevin ji bo Rojavayê Kurdistanê, peyama me tenê bibe gihandina êş û rewşa gelê me li Rojavayê Kurdistanê, ji ber wê yekê jî em alên partiyan nehildin, em wêneyên serokan nehildin. Me weke ez dixwazim vê jî diyar bikim li Nêmsa di rojên yekem de me çend civîn danîn û piştî wan civîna me Weke Federasyona Revenda Kurdistanî bi çend hêzên Kurdistanî re me platformek ava kir di bin navê Platforma Parastina Kurdistanê de ku em karibin rêveberiya va xwepêşandana bikin û di wan civînan de jî me biryar da. Me biryar da ku alên partiya me yên hildanin. Bo welatan, kobûneweyê لەگەڵ سەرکردەی وڵاتان، لەگەڵ بڕیاربەدەستانی وڵاتان. ئەو وڵاتانەی کە لە ناتۆن، ئەو وڵاتانەی کاریگەرییان هەیە، تا چەندە کاریگەری لەسەر هێمنکردنەوە و هێورکردنەوەی ڕەوشی ڕۆژاوای کوردستان هەبێ، لەسەر ئاساییکردنەوەی ژیان لە ڕۆژاوا هەبێ؟ یانی وەک هەر کەس دزانێ پاپای ڤاتیکان ڕەولەکە گەرەکی گرنگ دە و ئەم بێژن مەعنەوی هەیە، پاپای ڤاتیکان رەوش یەنی حەتا ئاستەکە گەلەکی گرنگ زەختا وی li ser dewletên Ewropî bi tevayî heye. Çûna Serok Barzanî li em bêjin Romayê roleke gelekî giring e ku Papayê Vatîkan karibê bi rengekî zextekê bike li dewletên Ewropî yan em bêjin ku ew dewletên Ewropî bi arkê xwe rabin, bêguman zexta wî li ser Emerîka, Brîtanya. Erê di Ewropa de bi wî rengî nayê diyarkirin lê pişt perdê Papayê Vatîkan rewla wî gelekî giring e. Yanî di Ewropa de îro heta em bêjin di Ewropa de gelek em weke dibê rêxistin hene alîkarî yan bi piştgirî kenîsê re kar dikin. Ji ber wê yekê em zanin çi rengî erkekî gelekî mezin e û roleke gelekî giring e çûna Serok Barzanî ji bo Papayê Vatîkan û ev çend roj e bi vî erkê gelekî giring yanî îro Em telîfonê me ez weke kurekî xelkê Rojavayê Kurdistanê demê ez telîfona malbata xwe dikim, birayê xwe dikin tev li ser vê vê rola giring ya Serok Barzanî diaxivin ya Serok Wezîrên Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî diaxivin û hêviya wa jî bi Serok Barzanî û Serok Wezîr Mesrûr Barzanî û her wiha Serokê Herêmê Nîçîrvan Barzanî piştgiriya yanî em em karin bêjin Baweriya wan gelek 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 bi vê bi vê tiştê tê û hêvîdar in ku karibin van civatê xwe bi kar bînin ku mafên Kurdên Rojavayê Zor baş e. Kurdistanê bikevê Birêz destûra Kader, Sûrî. Serokwezîra Mesrûr Barzanî, yanî xwe dizanî çend rojek re Davos e. Kombûnewî zor girîngî hebûye legel berpirse balakan. Xwe dizanî yanî hemû berpirse balakan li Davos in. بە سەرۆکی ئەمریکاشەوە. یانی لە هەموو کۆبوونەوەکانیا باسی لەوە کردووە کە دەبێت دۆخی ڕۆژاوا ئاسایی بکرێتەوە ئیتر ئەونە عەزێتی کوردی ڕۆژاوا نەدرێ هاوکاریان بکرێ و بڕیاری هاوکاریکردنی خۆی لە ئەسراسی شەخسی وەکو سەرۆکی حکومەت داوە. بێجگە لەمانە کۆبوونەوەی زۆر گرنگی کردووە. ئەم کۆبوونەوانە تا چەنە کاریگەری لەسەر ڕۆژاوا بێت؟ چونکە هەر بەرپرسێک لەگەڵی کۆبووەتەوە کە من لە هەواڵەکانی بینم و سەیری ئەکەم ئەڵێت ئێمە ئەمانەوێت کورد لە ڕۆژاوای کوردستان پارێزراو بێ و بەرگریان لێ ئەکەین. بەلێ رەوشا یەنی رۆلەکە gelek gelek giring dileyzê. Moralê miletê me gelekî bilind kirine. Yanî em demê telefona dikin yan têkiliya dikin em di tirsê de ne ewna bêhtir kêfxweş in moralê wa bilind in ji ber zanin ku em Serok Barzanî derket ji dervayê Kurdistanê ji bo piştgirî û alîkariya Rojavayê Kurdistanê. Dizanin ku îro Rêzdar Mesrûr Barzanî li Davos hemî kire di bin xizmeta Rojavayê Kurdistanê de moralê miletê me gelekî bilind kirin û her wiha paş yanî piştrast in ku Serok Barzanî û Serok Wezîran Kak Mesrûr Barzanî vê rola giring dileyzin û wê karibin çareserîkê ji vê rewşê re bibînin. Yanî ku em îro dişopînin ku Serok Barzanî telîfonî Emîrê Qeter dike ku telîf çend cara di rojê de telîfona Ehmed Şereh hatiye kirin. Rojane em karin bêjin di va dema de telîfona Ehmed Şereh hatiye kirin. Çûna wî ya ji bo Papayê Vatîkan, dîtina wî ji bo serokê ji bo wezîrê dîfaa Îtalya, telîfona telîfonatên wan yan em bêjin ku rêzdar Mesrûr Barzanî serok wezîrê xaricîya Ferensa yanî ev dewletê ku roleke gelekî giring dileyzin, hêza wa ya herî xurt heye. Bê goman moralekî gelekî bilind dide miletê me Rojavayê Kurdistanê. Em li vada kêfxweş dibin demê em wê moralê dibînin. Ji ber miletê me Rojavayê Kurdistanê belkî nayê gotin lê pişt yanî Serok Mesûd Barzanî ne weke serokê partiyekê dibînin, ne weke serokê herêmekê dibînin, ew wî dibînin serokê Kurdan li hemî welatê cîhanê. زۆر باشە بەڕێز جان بەڕێز کادار جانگیر سوپاس بۆ تۆ ئەم قسەی کۆتایی کە کردی ئەمە لە کۆبوونەوەکەی ئەمڕۆژ لە ئیتالیا هەماش دوترایەوە کە سەرۆک بارزانی سەرۆکی نەتەوەیەکە سوپاس بۆ کادار جانگیر سەرۆکی فیدراسیۆنی ڕەوەندی کوردستانی لە ڤیەنناوە لەگەڵ مابووی سوپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێزتان بەخێر بێن.